Hûn bi xêr hatin ser çava. Niha konê rûmetê, konê Esayîşa Êzîdxan eva 103 roja î vegirtiya û milet her rojana serdana wî konî dika û dewleta Iraqê jî eka bêje yanî berçav derbas bike bêje ev kon hev çendê ê ew kiriye. Hewlî wê jî dîsanekê astengiya ji me re çêdike. Astengiya li pêşiya milet çêdike, nahêle meşê xwe çêkin, midahrê xwe çêkin. Ê dewleta Iraqê îro çima wisa dike? Dewleta Iraqê ji milet ditirse, ji hêza a Êzidiya ditirse. Dibêje eka ev rêxistina wan, ev sazî û dezgehê wan çêbûn dûr re erkê min li vir namîne. Yanî siyaseta min namîne. Li ser vê siyasetê, li ser vê rê li pêşiya miletê digire. Ê dewleta Iraqê niha çima nekê de? Ev ferman hat, qetil'am hat, dayik birin, xwîşk birin. Nuha li wê hetanekî roja îro vebûne çar pênc sal mistemir milet wî rêxistina xwe çêdike. Nuha îro dewlet çima nekê ji miletê Êzidî ve nebe? Çima nekê de tu hêzê me eskerî wek Êzidî, wek miletê Şingalê tu qebûl nakî zarokên me. Nuha li vê derê de jî baweriya me li ti îsanî nayê. Baweriya me li wan hêzê li fermanê de eş pişt me baz dayîn nayên rojeke dîtirê dîsa bên berxwedaniyê bikin. Baweriya milet lê nayê. Dayîk dibêjin, xwîşk dibêjin yanî îsa ne zarokên me bin berxwedaniya me bikin baweriya me lê nayê. Nuha dewleta Iraqê hevdîtinek têra me û dewleta Iraqê nake. Biryareke bêjin em ê vê ji we re kin. Gelek cara gotin em ê vê ji we re kin û pêk nanîne. Nuha li vê derê hevdîtineke pêşiya Iraqê bêje em ê vê ji we re kin û bisekinin em nasekinin. Em berxwedaniya xwe heta nekî de dewleta Iraqê esayîşa me qebûl neke, rizmî qebûl neke û daxuyanê nede û neweqînê bêje ev hatiye qebûlkirin li destûrê Iraqê de û bila nekê berxwedaniya xwe bikin li axa xwe de li Şingalê de em jî miletê Êzidî jî û em dayik jî yek ji me hebe em terka asayîşa xwe nedin terka rêxistina xwe nedin. Ew meşa me li ser çi esasî bû? Ser esasî eke me destek da asayîşa xwe. Eke me qewetek da asayîşa xwe miclis û sazî wisa qewet danê tê bes Iraqê jî pêşiya milet girt. Iraqê jî yanî giştî dinyayê dî reşaş ber û dayika kirin. Pêşiya jina girtin. Ev jî ne exlaqê îsanetiyê ye. Ev jî ne exlaqê dewletekî ye li pêşiya şe'bê xwe, şe'bekî berxwedaniya xwe bike, şe'bekî li fermanekê re derbas bûyî bê li pêşiyê bisekine û wisa bêexteramiyê li kêşê bike bi rastî gelekê na ciyê xwe de. Ê encamê hevdîtinê na ji me re ne bes e. Min nuha li pêşiyê jî re got. Ev hevdîtinekê du diwa ê ji me re têrê nakêtî. Bi viya bi tir çê bibe û bi tir Iraq bi tir ser bisekine û berxwe bi bilende bersivê ê qewîtir bide me dû re em ê karibin tiştekî cewabekê jê re bidin.